Mehmet Eşin. Doğru haber. Tofana Aqsa çiye. Şerê Ereban û İsraîlê di sala 1967 de di navbera İsraîl û Misir, Ürdün û Sûriyeyê de qewmî. Iraq, Suud, Sudan, Tunus, Fas, Cezayirê jî alîkariya eskerî, çek û sîlehan dan van welatan û ev şer û herb 6 rojan dewam kir. Beriya şer artêşa Misrê xwediyê 160,000 esker, 950 tank, 1100 wesaytên bizirx, 1000 top, 450 balafirên şer û füzeyên parastina hewayî bû. Misir wek rêberê Ereban dihat wesifandin, diwarê aborî û iqtîsadê de serbixwe bû. Ji bo standina çek û sîlehan gelek îmkan û derfetên wî hebû. Di artêşa Ürdünê de bi tevahî 55,000, di artêşa Sûriyeyê de jî 75,000 esker hebûn û li gor vê rêjê jî teyare û balafirên şer, çek û mihîmatên eskerî hebûn. Her wiha welatên Ereban bi gelek rê û rêbazan destekên xwe didan van welatên di nav herbê de bûn. Di gel vêyekê hejmara eskerê İsraîla Siyonîst 264,000 bû. Artêşa Misrê ya ku gelek bi xwe bawer bû û lîderê Misrê Cemal Abdulnasir di roja ewra şer de bi temamî têk çû û rastî hezîmetê hat. Teyareyên Siyonîst tew ne hij teyare û balafirên Misrê bi hewayê bikeve, hema hemû îmha kir. Artêşa bejrahî ya Misrê ku ji hêzên hewayî mehrûm bûn, di nav çolê de ji balafirên Siyonîstan re bûn yêm. Artêşa Sûriye û Ürdünê jî bi heman rengê wisa bûn û aqûbeta Misrê hat serê wan jî. Artêşa îşğalê Siyonîst di hemû cepheyan de bi ser ket. İsraîla Siyonîst di 6 rojan de artêşa Misrê, Ürdün û Sûriyê ya ku hemû Ereban destek didanê tar û mar kir. Rewş hatibû ast û merheleyek wisa ku bi salan wê nehatana bi ser hişê xwe, Siyonîstan li axên xwe yên îşğal kiriye ax zêde kir. Li Misrê nîvgirava Sînayê, li Sûriyê girên Golanê, li Filistînê şerîda Xezê û şerîaya Rojava bi tevahî 7,000 kilometre kare axên din îşğal kir û axên îşğalê kir 4 qat. Rojhilatê Qudsê di vî şerî de hat îşğal kirin. Di çarçoveya van malûmat û agahiyan de Xezeya ku di sala 1967 de hatibû îşğal kirin û tenê 45 kilometre kare bû, piştî 66 salan di heftê cotmeha sala 2023 de li dijî rejima îşğalê Tofana Aqsayê da dest pê kirin. Ev Xeze ji sala 2007 vir ve dibin ambargo û dorpêçkirina herî dirêj de ye. Çi dikeve Xezê û çi ji Xezê derdikeve, her tişt û her kes bi îzna Siyonîstan e. Ji xwe çek û sîlah nakeve Xezê, derman, îlaç, sotemenî û malzemeyên çîmentoyê jî bi kontrolê û bi îznê encaq tê dikeve Xezê. Sê artêşên welatên mezin di 6 rojan de meğlûb bûn, lê ev 198 roje, 33 qatê 6 rojan e Xeze berxwe dide. Digel ew qas hêza eskerî ya rejima îşğalê heye û bi hovane qetlîam û qirkirinê dike jî 198 roje metreyek Xezeyê bi mayende îşğal nekir, nikare îşğal bike. Di ser de desteka bêsînor a Amerîka, İngiltere, Fransa, Almanya û hin welatên Ereban jî rasterast û bedezî jî girtiye. Li dijî berxwedana İslamî ya ku îmkanên wan gelek hindike têk diçe, rûmeta wî ya qaşo bi temamî çû. Di 200 rojan de negihîşt tu hedefên xwe. Esîrekê xwe jî xelas nekir. Hamas neqedand û nikare biqedîne. Ezma şer a Hamasê neşikandin. Nikarin Xezeyê îşğal bikin. Xezeya ku bi qirika wan girtiye, nikarin bixwin jî, nikarin bavên derve jî. Belê, Tofana Aqsayê ev e.